Meha Remezanê li Rojavayê Kurdistanê bi bihabûna nerxê kerestên xwarinê û kel û pelên meha Remezanê bi rê ve diçe û barê bav û diyan girantir dibe, bi taybet malbatên ku zarokên xwe gelek in û yên ku xwendevanên xwe hene. Li gorî welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku bi hatina cejna Remezanê nerxê hemî kerestên xwarinê hatine bilindkirin û bazirganên ser bi rêveberiya PYD ve bi temamî bazara Rojavayê Kurdistanê kontrol dikin û yekser nerxê nîsk, nok, şeker, birinc û rûn hatiye bilindkirin. Serbarî ku şeker bi tenê li cihên ku rêveberiya PYD destnîşan kiriye tê firotin û ta ku xelk 5 kîlo şeker werbigire dibe çend demjimêran li ser sireyê raweste. Di heman demê de nerxê goştê pez 60,000 lêreyê Sûrî derbas kiriye û goştê mirîşk bi 16,000 lêreyê Sûrî tê firotin. Ji bilî bihabûna nerxê kerestên xwarinê, elektrîk jî bi şêwakî temamî li ser Rojavayê Kurdistanê hatiye birîn, bi taybet li bajarê Kobanî û eger hebe ji du demjimêran bêhtir tune ye. Li gel kerestên xwarinê nerxê cil û bergên zaroka jî gelekî hatiye bilindkirin û hemî cil û berg ji Tirkiyeyê derbasî bajarê Menbijê li devera di bin kontrola grûpên çekdar dibe û bazirganê ser bi PYD ve ji alî grûpên çekdar derbasî devera Kurdî ya di bin kontrola QSD û PYD de dikin û bi nerxekî giran li ser welatiyan belav dikin. Ji aliyekî ve PYD hewl dide ku xelkê bixapînin û şerê ragihandinê li gel Tirkiye û grûpên çekdar dikin, ji aliyekî din ve jî kirîn û firotin û karê bazirganiyê berdewam e û tu caran nehatiye rawestandin.